Ji ber krîza Sûriyeyê ya ku ev nêzî pênc salan e berdewam dikir, rêjeya hejariyê li Rojavayê Kurdistanê bi awayekî berfireh zêde bûye û hejmara kesên ku di jêr xeta hejariyê de dijîn bi awayekî berçav zêdetir dibe û li gorî gotina hin malbatên hejar êdî nema dikarin debara xwe bikin û jiyana wan gelekî dijwar bûye. Bi Xwedê em hemû keçik in, çar keçik in û eha kurkê he nûka ji ber çêbûye. Bi Xwedê ne şixul e, ne emel e. Bi Xwedê carê xelkê xêr dikin ew jî me qut kirin. Bi Xwedê zirûfê me gelek nexweş e. Bi Xwedê em bêjin heta sibî zirûfê me nexweş e. Yanî tu kes êdî ji me bawer nakî. Zirûfê me nexweş e. Zilamê bi Xwedê etal û betal e li mal e. Xwedê ne şixulek e. Xwedê êdî hemû tişt bûye bi wasta. Yanî kî kî bê bi wasta bi xwe diwezifênin. Yê me Xwedê tu kes me nawezifênê. Ev keçam. Me ne heram ev keçam. Ev hevalê hemû bûne sefê sê, ev keça min ne dişexilî û ne ne ew çêne hevalê xwe hemû erzayê dişkênin dibêje here here tu layî newe nav me. Ev malbata hejar nişteciya bajarê Dêrîkê ye. Li gel şeş zarokên xwe di vê xaniyê kirê de dijî û li gorî gotina wan ji ber tinebûna derfetên kar rewşa wan ya aborî têk çûye û di vê heyva Remezanê de ew nikarin fitara xwe û pêwîstiyên rojane dabîn bikin. Xwedê wed'î me zehmet e. Xwedê wed'î me hew zehmettir dibî birayê min. Dibînî xelk hemû çû bi dera ava xelk çû Iraqê çû dera em neçûn. Zilamê min got ji welatê xwe naqerim. Wekî min hat dibînî hûrê hemû ji min ser lîvya min vena. Min tiştek ji wan re kirî baş e min tiştek nekirî Xwedê a çavê min ê camêra yanî ez karibîm ez dikirim. Ez nikarim ez nikarim. Ji ber asta hejariyê li Rojavayê Kurdistanê bilind bûye, hin malbatên hejar gazinda dikin û diyar dikin kesên ku nexweş nikarin dermanên xwe bikirin, ji bo vê yekê jî jiyana wan zehmetir dibe. Diyar im wallah ez nexweş im. Xwedê delîla min Xwedê ye. Xanîkê min ketiye. Xwedê şixulik ji min nayê û dermanê min qeweta min zêde ye. Gelkî zêde ye. Wallah camêr dikirim. Xwedê xêrê li min nekin ez ê mirim ji nêza. Ez nika bi şixulêm û delîla min nîne. Tevî ku bajarê Dêrikê çavkaniyeke giring ya betrolê ye lê navçeyeke hejar e û şîniyên wê navçeyê rastî gelek pirsgirêkên aborî di vê dema dawî de dibin. Mirovên weke Diya Ata yên hejar hejmara wan Rojavayê Kurdistanê bi awayekê berfireh zêde bûye. Ev jî divegere ji ber tinebûna kar, her wiha rewşa xirab ya ku Rojavayê Kurdistanê tê re derbas dibe bi taybetî ya aborî. Azad Çemkarî, Rûdaw, Dêrikê.